Înşallah zarbeka we dê xwend. Înşallah. Xwedê meşayixê fersetê den înşallah. Hey sihet xweş. Hey dest xweş Seîd. Wan yanî şerekê tund gel me kir. Pêşmerge gelekê bê aliyat bû û bes çî me îrade hebû û cenabê serokî bi kur ve pişta me bû. Evrûke sê sal bi ser dastana Sihêla da derbas dibin, tê de pêşmergeyê mezintirîn waneya dîrokî da dijminên gelê Kurd û Kurdistanê. Pêşmergeyê bi wê serkeftinê sinûrek bû destdirêjiyên Heşda Şe'bî û hêzên diyên Iraqî dana. Her çende hêzên beramber bi helgirên cûreha çekên pêşkeftî bûn û hêzên pêşmergeyê tenê çekên di dest û ser milan de hebûn. Lê bi îradeyeke bi hêza polayîn wan bersingê hêzên dagîrker girtin û di şer de nêzîkî 150 çekdarên Heşda Şe'bî û hêzên pê re kuştin. Ji bilî ji navbirina çar debabe û şewitandina zêdetir ji 15 hemer û otombêlên diyên serbaziyên Heşda Şe'bî. Di dastana Sihêla de Cemal û hevalên xwe roleke pêşçav hebûye. Ew wekî stiriyekî ketibûne di rêka çekdarên Heşda Şe'bî û hevpeymanên wê de. Bi hîç curekî rê bi dijminên xwe nedane pêngavekê jî berev pêş ve bên. Ev ew zêdebarî ku Cemal û çend ji hevalên wî birîndar bûn jî, lê ji bo wan parastina ax û kerameta mirovî ji derman û çareserî û her tiştekî pêdivîtir û pîroztir bûye. Tê me yê kêm bû, wek me me dît yanî wek spêde me dît min bi xwe çavê xwe dîtî aliyatê wan gelek bûn yanî îmkaniyatê wan û Ez dibêjim medfea wan û yanî hemî çêtan bes teware gerdane bûn. Wextekê kê me berheviyet xwe kirin yanî me hindek tabik besingê wan danan em nabêjin ka çi bûn û me soz dabû me cimaetekê soz dabû ku em cihê xwe bo pêş ve nehêne ve. Wan yanî şerekê tund gel me kir. Pêşmerge gelekê bê aliyat bû û bes çî me îrade hebû û cenabê serokî bi kur ve Pişta me bû. Di sengera de bû. Xwedê wê rojê ez ê birîndar bûm û mecmûeka birîndara jî gel me bû bes şerê man û nemanê me dikir yanî me ke axa xwe parêst me neviya bikevte destê dijminî de. Înşallah zarbeka we dê xwend. Înşallah. Xwedê meşayixê fersetê den înşallah. Hey sihet xweş. Hey dest xweş Seîd. Artêşa Iraqê parîkariya sûpa û hêzên çend welatên cîran Bi hêzeke yekcar mezin xwestin van deveran ji destê pêşmergeyê derbînin. Lê ji ber berxwedaneke bê wêne ji aliyê hêzên pêşmergeyê ve, wan hêzan nekarîn tenê bi hostekê jî pêş ve bên. Ev serkeftina pêşmergeyê jî berhemê xîna hind ji xweş mêr û xwegorîkerên axa Kurdistanê bûye. Heke ew rast bijin ew dê. Baş e baba. Xwedê destpêka şerê Heşdê mezan dê hicûmê kene ser me. Me şerê xwe kir. Me şerê man û nemanê kir. Me hemiya heta birîndar gel me bû, gelek ji me birîndar bû. Birîndar heta li def me di sengerê de yê birîndar bû, tivenga xwe nedidana, şerê xwe dikir. Yanî berz da bostekê ji erdê xwe neberdeyn û me şerê man û nemanê dikir. Gelek ji me telefonê di malê xwe dikirin, me gotê em nazivirin dê tarmên me zivirin an em dê bi ser kevîn. Mîn new'ê sîlehê li gel xwe, çi sîlehê qewî jî qir gel wan bû û bes me her şerê xwe dikir û me axa xwe berneda. Çi wer me kir yanî tecrîh bû me çûbû zabitê me û Kurê serokî bi xwe li gel me bûn, hemî li gel me bûn, me şerê xwe dikir, bi hostekê jî em pêş xwe nazivirîne ve. Li van sengeran, pêşmergeyê bi berxwedaneke bêwêne, hêza bawerî û îradeyê bi ser hêza top û tankên artêşa çendîn welatan de sepand û dastana Eyn Iwês bi şikandina dujminan û şewitandina bi dehan torombêlên dujmin û kuştin û bi cêmana bi dehan laşeyên wan, Berdewamî dane nivîsîna serkeftinên Kurdan bi ser dujminan û laperayekê diyê pirî şanaziyê xweneçemandinê di dîroka geş û paqija Kurdistanê de nivîsan. Mesûd Mihemed Kurdistan 24, Dihok. Hindek pêşmergê di qehremanê di me twêrê de lê da. Em ê qet xwe neçemînin.